Silav bînerê var di niha de em li sinûrê nahiya Zawîtey ne. Evro du jîngehparêzên bajarê Duhokê bi rabûyne bi helawîstina jimareyek ji xaniyên biçîk bo çûçikan her wesa rabûyne bi danana beşeka zor ya dexlî û birincî û dîsan samûna û gelek tiştên dî. Ji bo zanyarê zêdetir niha mamosta Sedîq êk ji jîngeparêzên bajarê Duhokê digel me dê çend pirsyarekan li dûr çalakiya wan a evro ke lêkeyn. Mamosta kerem ke ev êre. Eger tu me amaje pê bikey evro hînet rabûy vê çalakiyê bo me bêje ka armanca we pê çi ye? Belê, dest bike bi xêr hatin. Armanca me ji bondê ew erkekê mirovatî, welatparêzî, jîngeparêzî, erkekê dilovanî me qesta van deşt û çiyan û halên parêzgeha dûyê kiriye ji bo yekê ku werzekê werzê zivistanê ye, rojên gelekên giran in, sar in, rojên befrîn in ku gelek zehmet xwarin dest giyanewer re dikevît û giyanewer pêdivî cihê vehewandinê xwe germkirinê ne. Lewra em rabûyîn danana hêlîna û danana xwarinê di balinda û heta xwarinê di giyanewerê de wekî sa û rîviya û tîya mew jî dibûyîne û xwarine jî mayîne tê belav kirin ser van ca da ku ev giyanewere ku dibêjin wek erkek mirovatiyê jîngeparêzî ku em harîkar bin gel van giyanewera ji ber ku em ji bîneke giyanewer êk ji pêkhatên serekî jîngeha welatê me ne. Nemana wa an kêmbûna wa nemana jîngeha me û kêmbûna jîngeha me lewra ku em wek jîngeparêz em erkê xwe zanîn ku vî karî bi encam bidin û înşallah dê berdewam bin di rojên wisa giranê sar de. Ji ber ku tu karekî mirovayetî dikeyî berdewam bi babetê di jîngehî de û ev karê ev rûke jî te kirî karekî gelekî ciwan e. Em vê şemsiyê pêşkeşî te dikin wekû diyariya me ya var. Mam zor spas memnûn bû diyareka pîroz a ciwan e. Ji ber ku ev me parêzî ji baranê ji befrê jî em zor spas ji hev dikin.